Li gorey rêkkeftinê çekdarên DAIŞ cenazê heşt serbazên Libnanî ku li sala 2004 ê girtibûn û kuştibûn radestî Hizbullah kirin. Belê ya xwe ye mebest ji valakirina Qelemûn ji çekdarên DAIŞ kontrolkirina devereka giring û stratîjî ye ji layê Hizbullah û leşkerê Sûriye ve. Da li piştî ji navbirina DAIŞ li Iraqê û Reqqa û Dêrezûr ew devere nebîte penageheka asê bi wan çekdara. Vê pêngavê zor helwêst û nerazîbûn û rehend li paşxwe hêlan. Li Rojavayê Kurdistanê ku Hêzên Sûriya Demokrat hevdem digel operasyona rizgarkirina bajarê Reqe berheviyên destpêkirina prosa rizgarkirina Dêrezûrê jî dikin, gehiştina wê hejmara çekdarên DAIŞ ji Qelemûn bo Dêrezûrê dibîte cihê pisyarê ku renge rejêma Sûriye li bere astenga li hember operasyona Hêzên Sûriya Demokratî dirust bikin. Da bajarê Dêrezûr nekevîte bin kontrola Hêzên Sûriya Demokrat ewên Yekîneyên Parastina Gel yên Kurdî bi birbira piştawan tête zanîn. Di encam de bikevîte çarçovê pawan û pêgehê Emrîka de li Sûriye. Helbet bi hatina çekdarên DAIŞ bo Dêrezûr dê pêşdaçûna Hêzên Sûriya Demokrat ji layê Bakur ve gîrokin. Da leşkerê Sûriye ji mîhwerên Başûr û Rojava ve zîtir bigihine sinûrên wî bajarî û bi kontrolkirina wî bajarî ji layê leşkerê Sûrî ve dê pêgehê herêk ji Rûsya û Îranê li rojhilatê Sûriye qayim ketin. Lewra hevdem digel gehiştina yekem karwanê çekdarên DAIŞ bo Dêrezûr û derbasbûna wan bi çek û teqemenî ve di nav deverên ji desthilata leşkerê Sûriye de Brett McGurk nînerê taybetê Serokê Amerîka di twîtekê de helwêstê welatê xwe li hember wê prosesê ragihand û xuya kir ku welatên hevpeyman rêkê naden çekdarên DAIŞ bi pasa ji devera Qelemûn bo sinûrên Iraqê bihêne veguhastin, belku çekdarên Dewleta Îslamî hêzeka şerxaz e û pêdiviye di meydanên şerî de bihêne kuştin. Helbet vê wêyariya henê zor rehendên xwe hene û dê bandoreka nerênî kete ser gelek ji wan layenên şerê dijî DAIŞ dikin. Ji wan jî Herêma Kurdistanê ku bi hêzketina DAIŞ li deverên sinûriyên Iraq û Sûriya ji layekê ve û mana qeza Hewêce di destê rêxistiya radîkal de ji layekê dî ve zor pirsa bo serkirdayetiya Herêma Kurdistanê de avirînît. Ne ku li hember riştbûna herêmê li ser encamdana referandûmê. Dîsan welat û layenên DAIŞ dirust kirî, dîsan kelemê wê li dijî herêmê tîj û bihêz bikin û bikine karteka fişarê pêxemet paşemanbûnê ji encamdana referandûmê yan jî destberdan ji wan deverên pêşmergeyî rizgar kirîn. Her çawa bît rêkkeftin hate kirin û çekdarên DAIŞ bi çek û teqemenî ve ji Qelemûn bo Dêrezûr û deverên sinûriyên di navbera Iraq û Sûriye de hatine veguhastin. Wekû karvedaneka bilez û bimetirsî Civata Asayîşa Herêma Kurdistanê ragihandinek belav kir û tê de hoşdarî da ji metirsiya van cora rêkkeftinan digel rêkxistiya DAIŞ. Herwesa Civata Asayîşê daxwaz ji welat û layenên peywendîdar di deverê de kir helwêstekê li hember wê kiryarê werbigirin. Li ser astê Iraqê jî veguhastina wan çekdarên DAIŞ ku hejmara wan li goreyî zanyariyan di navbera 1500 heta 1800 çekdaran de ye, bo devera Elbû Kemal ya hevsinûr digel Iraqê metirsî û şipirzeyî li cem hikûmeta Bexda peyda kiriye û bê gîrûbûn Serokê Wezîran Heyder Ebadî hate deng û ew prose bi karekê nerewa li qelem da û daxwaz ji hikûmeta Şamê kir ku bi zîtirîn dem ronkirinekê li ser wê keftinê bidet û Ebadî xuya kir ku erkê supa û hikûmeta wî ji navbirina Dewleta Îslamî ye ne ku bi himbêzgirtina çekdarên wê rêxistiyê.